Karvedanên kuştina 12 serbazên Tirkiye ji aliyê PKK ve berdewam in. Piştî ku 22 û 23 kanûnê 12 serbazên artêşa Tirkiye li navçeya operasyona Pençe Kilîtê hatin kuştin, roja 24 kanûnê ev mijar ket rojava parlamentoya Tirkiye. Parlamenterê Dem Partiyê Sirri Sakik dibêje, parlamento biryara şer dide. Lê berdêla wê zarokên hejar didin. Bu paylaşımı yapan Eril Alperen Emir. Eril Alperen Emir ew parve kiriye. Berî çend rojan di şerekî de canê xwe ji dest da. Serbazekî ji Enqereyê. Çi dibêje hûn dizanin? Bang li ve dike û dibêje. Şer ji bo kesên ku şer nakin xweş e. Li vê derê behsa ve dike. Kesekî ku di şer de canê xwe ji dest daye. Ji we re dibêje em zarokên hejar ên Anadoliyê diçin û dimrin. Parlamentoya birêz ji min re nîşan bidin ji rabordiyê heta îro di heyama 40 salan de zarokekî tenê jî yê parlamenteran an mirovekî wan hatiye kuştin. Na nemirine lê biryara şer didin û berdêla şer jî zarokên hejar ên Anadoliyê didin. Asla ölmüyor ama savaş kararlarını ve savaşın faturasını yoksul Anadolu çocukları yaşıyor. Partiya Deshilatê AKP li dijî wan kuştinan daxuyaniyeke şermezarkirinê belav kir û ji hemû partiyan xwest ku daxuyaniyê îmze bikin. Hinek partiyên opozisyonê daxuyanî îmze nekirin. CHP jî bi hinceta nezanîna hûrgiliyên şer daxuyanî îmze nekir. 20 yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu ülkeye yaşattığı bir şey var. 20 salin Partiya Dad û Geşepêdanê vê yekê tîne serê vî welatî. Dema hatin salê sê şehîdên me hebûn. Nihat şevekê de 6 şehîd û roja pişt re 6 şehîd. Em şehîdan didin. Li malên feqîr ên bê sêwax, kelpîç, bêcam û pencere alên mezin bilind dikin. Pişt re li parlamentoyê belavok tê îmze kirin. Pişt re serokkomar destekî xwe da tîne ser tabûta şehîdê me û mîkrofonê dixe destê din û siyasetê dike. Piştre kes nema behs dike. Heta şehîdekî din tê. Ez û em êdî nelivirin. Eger bi îmzekirina belavokê şehîd neyên, ez ê rojê 5000 belavokan îmze bikim. Berdevkê AKP Ömer Çelik li dijî wê helwesta CHP daxuyaniyeke tund da û li ser hesabê xwe yê medya civakî X'ê nivîsî. Helwesta serokê CHP Özgür Özel a danîna mercan ji bo îmzekirina belavoka şermezarkirina terorê ku ji aliyê partiyan ve meclîsa mezin da tê îmzekirin, helwesteke cihê şermê ye. Rêveberiya CHP li şûna ku dibin banê parlamentoyê de li kêleka Mehmetçîkan be û terora PKK şermezar bike, bi hincetan li pê hesabên cuda dibeze. Ev helwesta rêveberiya CHP di mijara tezkereyan da ku ji bo ewlehiya netewiya Tirkiye pêwîstin berdewamiya bêserûberiyeke siyasî ye. Ji 18 Nîsana 2022 ve operasyona bi navê Pençe Kilît li navçeyên Avaşîn, Metina û Zapê li nav axa Herêma Kurdistanê bo ser pêgehên PKK ji aliyê artêşa Tirkiye ve hatiye destpêkirin. Heta niha Wezareta Berevaniyê ya Tirkiye can ji destana 841 gerîla û kuştina 123 leşkerên artêşa welatê xwe di çarçoveya wê operasyonê de ragihandiye. HPG jî kuştina 3006 leşkerên Tirkiye û can ji destana 400 gerîlayên ragihandiye.